Silav rêz hevalê têja hevalê berêz taban va roja em ê dibînîn Babekir Zêbarî Babekir Zêbarî helbet Supasalarê leşkerê Iraqê bû bes pûla pênekirinê bû li Bexda ku çi pê nedida bes dizî bi xwe dikirin û ji malbateke em hemî zanîn ka çawa ye û çawa nîne û min carekê behsê kurê wî jî kiribû demê tehdayê li xwedameka xwe kirî piştî hingê gotiye birê xwedamê were xişka xwe bikuje û bêje xişka min bê rewştiyê dikirîn û heta dîmayîkê yanî ew çîrok me ya gotî û ew babet me yê gotî. Lê li van heyama wek zanyarî geştin destê min ev nêzîkî sal û nîve ye Mesrûr Barzanî ew zêbariyê dewrûberê wan hemî tiro kiribûn, hemî derê xistibûn, çi pîte pê nedikir. Babê wî jî nedişiya her çend menî Mesûd Barzanî nediviya vî şiklî bîtin lê Mesrûr wek Planê wî ew e ku evan zêvariya hemîçka ji xwe dîr bêxîtin an jî tenazilê ewî dê xwe bikin wek eşîreta xwe bikin û kulav û dersûkê sor bikenê û wekî Rêber Ehmedî bêjit ez Barzanî me yan jî yê dîrê xistîn. Muhîm bêca yek ji wan ew Babekir Zêbarî ye. Taban ev kêşa ve dîmayîka çêbî ku Tirkî hatî û şerê PKK wê vê ve bû vî firseteke xwe şirîn kir def Mesrûrî def Mesûdî bêje her û yê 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 peyamekê digehît her û yê tesrîhekê didet her û yê tiştekî dibêjîtin. Yani wesa hizir diket eger wî ev ev rewrewa kir dê cihê wî keneve û dê mecalî deneve careka dî. Yani ez bêjim te babekê zêbarî eger Mesrûrî tu viya bayî Pismamê te Eto Zêbarî ketibî te xezîrê kurê te jî vîdyoya wî hetek berî nedida me ku em belav bikin. Yanî ew vîdyo bi me hingî hatibû ji layê parastinê me ve hatibû. Ya Eto Zêbarî ketibî te pismamê bavekirî û zavayê kurê wî ye jî. Vêca ev ev tivengê tu tariyê werdikevî û ev tesrîhê tu dêy û ev tiştê tu dibêjî fayde te nade. Mesrûrî hîn nevên û tu jî baş vê zanî û te xwe jî li gelek erda gotî êdî çi bi me naden û em ê tirokirîn û em ê dîr êxistîn û pismamê te jî hemî pêk be û Şîmal jî û Riza jî û ev êdî hemî Mesrûriyê dûr êxistîn. Vêca bi xwe sehke şûlekê dî Babekir Zêbarî û evê şûlê pêle em hemî Kurd în, yê di Bakur jî birayê me ne, Rojhelat jî birayê me ne. Eva tu dikê di xizmeta Tirka de ye êk û tu wesa jî hizir dikey ku dê careka dî cihê te bîte ve nav partî de û nêzîkî Mesrûrî bî bes Mesrûr te qebîl naket. Mesrûrî êk divêt wekî Dîndar Zêbarî Bibîte Mihemed Seîd Sehaf wezîrê dirawa bes bihêt bû dirawa bike dirawa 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 rojane vê ca xal al direwêt wî mayê wê nîv saet bî saetek jî bît nagirin ke muhîm dirawa bû biket. Vê ca ke dibejkî dîndarî key belkî rêkê bide te wekî nî zibana nakem qet rêkê bide te. Ev jî di ser Babekir Zêbarî şertê hindî ye. Dê bêjî polîsê hindî ev mirov e. Kabrayekê nezan yê çune yê bê mistewa, yê bê rewşenbîriyet, yanî ez nizanim ku çawa xwe kiriye general. Inyet îna bû ku biçîte kulya eskerî, inyet. Paşê ew bû neçû, hate ji derve Mela Mistefa gotiye tu zabitî, tu min lazim î, tu nizanim çi tiştî û heta çûye biye Iraqê biye sipasalarê leşkerê Iraqê û tiştek jî nebû, tiştek jî nebû. Çi ilmê eskerî jî lef nebû. Bêja me ferdî ez bêjme Babekir Zêbar Rînexarê, Rînexarê vîdyoya Etoy eger ez beşê wê duwê bela vekem, beşê wê duwê bela vekem ew kiç diyar bît ka kî ye, yên hemî rabin ê ku nav xwe da. Çiku ew jin ew li gel Etoy ya niyas e. Ya niyas e. Vêca nehêle ez beşê duwê jî bela vekem û vêca hîn xwe rewab neyê ku dû. Spasî hewa dikem hevalê têja hêvîdarim hîn hemî jî baş bin û dubare dibêjin dê bi ser kevîn, dê bi ser kevîn, dê bi ser kevîn û roja hewa xweş.